Kurdistaniyên hêja, careke dî li me felek û dewran digerê. Seraserê dîrokê jî kesî Kurda nîne ji bilî Kurda pê ve. Îro li Rojavayê Kurdistanê zehmetîne gelek derbas dibin. Miletê me netîca van şerên ku dawî çêbû bi hezaran malbatê me koçber bûn ji Şêx Meqsûd, ji Eşrefiyê, penaberê me ku çend car ji Efrîna rengîn cihê xwe guhertin, îro li seraserî Rojavayê Kurdistanê, li Dêrikê, li Terbispiyê, li Qamişlo, li Hesekê, li Amûdê, miletê me di dibistana de ye, di camiya de ye, li cada ye, li qada ye, li meydana ye, pêwîstîkî gelekî mezin bi piştevaniyê heye. Spas bo Xwedê, miletê Kurd careke dî îsbat kir ku dikarê piştevaniya gelê xwe bike. Di rojên derbas bû de miletê Kurd seraserî Kurdistanê û diyaspora destê alîkariyê dirêj kir. Bi taybet li Başûrê Kurdistanê tiştekî ku dilê mirovê Kurd xweş bike hate meydanê. Lê hê jî îhtiyaca gelê me heye. Hê jî îhtiyaca miletê me heye. Miletê me hê di zehmetiya re derbas dibe. Ji ber vê yekê ez careke dî Kurdistaniya vedixwînim ku destê alîkariyê dirêj bikin. Îro li Rojavayê Kurdistanê Heyva Sorî Kurdistan we xêrxwaziya Berzanî û bi dehan Komel û xêrxwaziyên ku li meydanê kar dikin îro destê me ne li Rojavayê Kurdistanê ku em di riya wa de em piştevaniyê bidine gelê xwe. Dîse jî ez we vedixwînim ku hûn piştevanîkî baş, germ bidine gelê xwe di riya Heyva Sorî Kurdistan de û xêrxwaziya Berzanî de û hemû hêzên ku kar dikin. Ji bîr nekin Pêxember silavê Xwedê li ser bo me tênê ziman ew kesê ku di vê dinyayê de musîbetekî, derdekî li ser mirovekî sivik bikê, roja qiyametê Xwedê Teala wan derd û kula li ser wîna sivik dikê. Destê alîkariyê bo gelê xwe li Rojavayê Kurdistanê dirêj bikin.